Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat we selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzama ne yasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şiyandî, em gihane sûretê Re'd, ayeta yekemîn, destpêka wê. Gelî temaşevan heka em guhê xwe bidinê de bê ma Rebbê alemê di vî sûretî de çi emr û fermanan me dike û çi agahiya dê me, em guhê xwe bidinê de ku em ji xwe re ders û îbret jê bistênin. Re'd Navê wê Ğurğurra Ewra ye. Navê wê teqereqa ewra ku ğurmeğurmê, gurmegurmê dike, navê wî dengî ye. Ji ber ku Allah Teala di vî sûretî de behsa wê ya dike, navê vî sûretî bo sûretê Re'd. Bismillahirrahmanirrahim bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi însan bin, çi heywan bin, çi cin bin, çi şeytan bin, çi melayket bin, misliman bê, kafir bê, Allah Teala ti ferq û cudayiyê nayêxe navbera wan de, rehma xwe, nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm yanî roja qiyametê rehma xwe li mislimanan, li bawermenda ehlê îmanê tenê dike, wa dike ceneta xwe de ji wan razî dibe û rehmê li kafiran nake, xezeba xwe li wa dike, wa dike cehenemê de. Elîf, Lam, Mîm, Ra Ev elîf û lam û mîm û ra evan herfa dibê herfê qeto qeto ê bi serê xwe Mana va Allah Teala çêtir pê dizanê. Tilke ayatul kitabî ha avana avan ayeta ayetê wê kîtabê ne. Yanî ayetê Qur'ana pîroz in. Wellezî unzîle îleyke min rabbîke el heq. Ya Muhammed ew tişta ku ji te re hatiye nazilkirin, ji te re hatiye birêkirin, daxistin ji cem Rabbê te, yanî ev Qur'ana ku ji cem Rabbê te ji te re hatiye nazilkirin û daxistin, ev ya heq e. Ti şek û şubhe û guman tê de tune ye, rast e, heq e, yanî ne batil e, ne pûç e, ne beredayî ye, ne îftîra û bêbextî ne ku li Allah Teala werê kirin. Lê welakinne belê lê belê eksere nasî zehfî însana la yu'mînûne îmanê nayênin, bawer nakin ku ev kîtab ji cem Allah Teala ye. Ava naxwe Ji vê ayetê jî hate fêmê ku zehfê însana baweriyê bi vê kîtaba Allah Teala nayênin. Yanî zehfê însana kafir in, ji rêderketî ne. Naxwe divê ku em li pey zehfiyê neçin. Yanî ku zehfê însana ketine rêkê de ne ku yanî tê bê ew rê naxwe rêke rast a. Em li zehfî û hindikayiyê namêzênin. Zehfê însana îmanê nayênin. Ev kîtab heq a. Ê ji xeyrê heqiyê we ma za ba'del heqî illa zalal. Piştî heqîqetê re ma çi? Ma dalalet, rêşaşîtî, windabûnî, jirêderketin. Naxwe Quran tiştê ku ji cem Allah Teala hatiye ev ya heq a. Tişta ku hatiye wehîkirin ji pêxember re aleyhîsselatu weselam Quran û ji xeyrî Quranê ew wehyê wekî dinê ê di xewnê de ê wekî dî îlhama ku avêtiye ser qelbê wî. Avane heq in. Ji xeynî tiştê ku ji cem Allah Teala hatibe evane hemû batil in, pûç in, ji rê derketî ne. Naxwe ji xeyrî qanûna Allah Teala, ji xeyrî şerîet û nîzam û anayasa Allah Teala evqa qanûnê dinê batil in, dalalet e û rêşaşîtî û rêwindabûnî ye. Allahu lezî ew Allahê wekû Refe'es semawatî, asîman bilind kiriya, heft tebeqa asîman bilind kirina, bîxeyrî emedin, bê stûn, bê stûnê ku terewneha hûn wa bibînin. Yanî bê stûn ne ku hûn bibînin. Ha na ka mêzêna. Stûn xuya dikin? Na. Bê stûn Allah Teala bilind kiriya. Ya jî stûn hebin em nabînin. Ava ye. Mesela ev jî azameta Allah Teala ye ku ev asîman heft tebeqa asîman bilind kiriya û tu stûn ne ku em bibînin tune ya. Bê stûn ne ku hûn wa bibînin. Sima peyra istewa alel arşî. Allah Teala li ser arşê xwe sekiniye sekneke ku layîqê wî be. Ve sexxere şemse wel qemere û roj û heyv ji we re musexxer kirina, ji we re amade kirina yanî daye ber xizmeta we. Roj û heyv ji me însanan re xizmetê dike. Ji mislimanan re jî ji kafiran re jî, ji heywanan re jî ji hemû kesî re. Ev roj Nîmeta Allah Teala ye. Ev heyv digerê, roj û heyv digerin. Ne bi rojê bê heyat û jiyan nameşê. Ev Allah Teala dibê min ji we re musexer kirina. Kullun her yek ji roj û heyvê yecrî diherikê yanî diçê û tê. Li ecelî musemma her yekî di xeta xwe de di şopa xwe de heya demeke navlêdayî yanî heta ecelê wê heta roja qiyametê digerin. Saniyekê saniyê kêmtirê kêmtirê kêmtir jî ne didê pêş ne didê paş. Ana got salê saniyekek jî Ha wilo ji saniyê kêmtir jî ev roj û heyv gera wê yanî kêmtir bigerê yan zêdetir bigerê ev zistan û havîn û payîz û roj û şev wê di nav guhê hev bikevin. Mevla Allah Teala wilo bi eyar kiriye her tim zistan, havîn, payîz, behar, şev, ro di wextê xwe de ye. Allah Teala wilo çêkiriye got wilo digerê. Aha. Yaw saet çiqa saeteke qenc jî bê îlla ew saet nîv deqî saniyekê rojê bidê didê pêş yan dê paş ew saet didimêzênê wê çiqasî yanî kêmayî dikeviyê de. Yudebbîrul emre Allah Teala her îşî bi rêk û pêk dike. Ew emr û fermanê lê dike di mulkê wî de ew teserûfatiyê dê dike û yufessilul ayatî Allah Teala ayet û nîşanê xwe delîlê li ser qudreta xwe ji me re beyan dike leallekum di hêvî heye ku win bî lîqaî rabbîkum bi leqayhatina Rabbê xwe Tuqînûne hûn yeqîniyê bikin. Yanî ev qat delîl û nîşan ji bo çi ne? Allah Teala vek qat delîl û nîşana nîşanî me dike ji bo ku em bawer bikin ku ev dinya fanî ye, em ê bimirin û careke dî em ê sax bibin û hene leqayê huzûra Rebbê xwe bibin. Ve huwellezî ew Allahê weku meddel erza erd raxistiya ve ceale fîha rewasiya û çiyane wilo asê zexm bi cih tê de gerandiya, xuliqandiya, erd wilo jev dirêj kiriya raxistiya û çiyane wilo asê û zexm di erdê de çikandina we enharen û çem, nehr, weke çemê Dîcle, çemê Firatê, çemê Nîlê û va çemê dinê. We min kulli semeratî û ji hemû fêkiya jî ceale çêkiriye fiya tê de zewceynî sneynî. Her fêkiyekî du cot yanî nêr û mê. Çêkiriye. Ji her newekî nêrê we û mêyê we heye. Ana nêrîtî û mêyîtî ne di nava însana û heywana bi tenê de ye. Însanê nêr, însanê mê, heywana nêr, heywana mê. Ji xeynî wê di nava dartewla û team û fêkî û dexl û şînayî û çandiniyê de jî nêrîtî û mêyîtî heye. Ji xeynî vana Yanî di nava madenê axê de tişta bêrih de jî nêrîtî û meyîtî heye. Rabbê alemê divê ji her yekî du cot. çêkirina. Yuğşil leylen nehara. Allah Teala şevê perde dike bi ser biro de. Yanî şevê wek perdeyekê bi ser biro de dike. Yanî niha biro ye Piştî saetekî dinê wê Allah Teala wê bi ser de şevekê weke perdekê bike. Înne fî zalîke ha muheqeq di van tişta de ev qat tiştê ku hatine gotin li ayat in. Di vana de gelek delîl û nîşan hene li ser yekîtî û wehdaniyeta Allah Teala lê belê ji kê re delîl hene? Li qewmin yetefekkerûn Qewmekî ku ji xwe re di sinetê Allah Teala de bifikirê. Ha ev ê ji xwe re îbret jê bistênin, delîla jê bigirin. Ê ku ne bifikirê feyde nake. Tu dimêzênê hinek kes profesor in, rahat bê profesor. Sed unîversîte jî xwendibin, hê jî înkara Rebbê kaînatê dikin, tefekurê nakin, ew e cahil in. Lê tu dimêzênê va kal û pîrê me, îxtiyarê me, rebena. Erê li wek va xwendevanê mekteba mekteb jî nexwendina yanî tu rajê qelemê bikê nav lopê wa de belkî nizanê rajine qelemê jî bigirin xîşkekê jî bavêjine ser kaxezê bê ka îmzekê bavêje nizanê. Lê belê ew kal û pîr wextê ku diçê çolê dengê teyrikî tê de dibê maşallah ji qudreta Allah Teala. Bi çav kulîlkekê dikevê bêhn dikê dibê maşallah Rebbê alemê çiqa mezin çêkiriye çiqa xwedayekî mezin e. Kurmikekî, kêzikê, mîrokê dibînê dibê maşaallah qudreta Allah Teala. Êvarî ji xwe re dirazê ji cehd hatiya ha ji te re bêjim havînî ji paleyiyê hatiye betlandiye westiyaya xwe ser textê xwe girêt dirêj dikê ha alo li was têlkê ser xwe re dimêzênê dibê maşaallah ji qudreta Allah Teala re. Waw stêrik çiqas jê dûr in jî zanê ku Rebbekî wa heya Mezin ew alim e, ew zana ye, aqilmend e, difikirê ji xwe re. Taamekî dixwe, tama wê, bêhna wê, zewqa wê xweş e, dibê maşallah çiqa Rebê alemê xweş çêkiriye. Lê ew muhendizê dibê zîraet muhendizî ye û nizam çîk muhendizî ye û nizam çîk muhendizî ye û nizam çi û çi û çi û çi ew qa unîversîteyê xwendina lê ew dibê vana ji ber xwe çêbûne. Ê de ka êdî kî cahil e û kî zana ye, kî aqilmend e. A li cem Allah Teala ev ev kal û pîr, ev îmana we heye, ew aqilmend in, zana ne, ew êdî cahil in. Mekteb xwendina lê cahil in. Wê mektebê ji ber ku ne mekteba Îslamê ye, Rebbê wan bi wan nedaye naskirin. Mekteba zîraet muhendisî dixwînê, Coğrafyayê dixwînê, fizîkê, kîmyayê dixwînê, ew mekteb ji ber ku dewlet ne dewleta Îslamê ye, wê bê ev geye halo ye, halo ye, halo ye, lê jê re nabê mezin Rebbê alemê halo çêkirî, halo kirî, halo kiriya. Wê dirê jê re nabêje. Îman tune ye. Naxwe ew kal û pîrê me ku mekteb nexwendina, bi milyon qatî ha ji wana wa mektebxwendiya çêtir e. Ew mektebxwendîna xwendana cahil in. Nezan Rabbê xwe nas nakin. Carekê min textorek min guhdarî kir televîzyonê de textorê zaroka bû. Yani ji ber ser nexweşiyê zaroka filan bêvan. Êdî jê dipirsî televîzyonê de ya digot zaroka ku nû çê bibê ma kîjan xwarin gida jê re qenca. Digot ew şîrê ku doxayê Di singa diya wî de çêkiriya. Şîrê ku doxayê çêkiriya. Yanî dinyayê çêkiriya. Xwezayê çêkiriya. Digo kay digo hêdî Tirkiya digo çi? Ha doxa. Digo doxanin yarattığı anne sütî. Mezin bi we textor ewqa mekteb xwendina ya ne digo ew şîrê ku Allah Teala çêkiriya. Digo şîrê ku doxayê çêkiriya. Doxa. Yanî kaînatê çêkiriya. Ya ma kaînat wê çilo ji ber xwe wê şîrê ê kê ew kaînat çêkir. Çilo ji ber xwe çêkir. Weke niha ez bê ev telefona min wê bi xwe bi xwe xwe çêkir. Ew programa tê de, ew facebooka tê de, tiktoka tê de, whatsappa tê de wê vê telefonê ji ber xwe ew çêkir. Na ma telefonê ji ber xwe Telefon min kirî virt û vala bû tiştek tê de nebû. Ma ji ber xwe telefonê Facebookek, TikTokek, Instagramek, WhatsAppek li ser navên vekirina. Min ji xwe re TikTok anî xwarê û li ser hesabê xwe min yek vekir û yê dî ser navê xwe vekir û yê dî ji fotrafê xwe danî ser û yê dî navê xwe danî ser Facebooka xwe, TikToka xwe, WhatsAppa xwe. Ma telefonê ji ber xwe ew program çêkir. Na, berê yekî hazir kiriye, ametiye wir mezina yek çêdikî. Ez jî tênime xwarê, 100 salî telefonet berîka min de be ew telefonî ji ber xwe programeke Facebookê ji min re nayênê ser navê min û fotrafê min û navê min hesabekî min navekê. Ya ma vê kaînatê, ev kaînat jî weke vê telefonê. Divê kaînatê sêv çêkiriye, pirteqan çêkiriye, şîr çêkiriye filan çêkiriye. Ma ne cehil a. Mezina Got ne çûbane mektebê evê Rebbê xwe nas kiribana. Çû mektebê hat bi îman. Dê û bavê wî wî bi îman şiyandine mektebê, vegeriya bû textor lê bê îman, bi kafirtî vegera. Avayê gelekê ku ma nas kin xortê me, heta li Xelîla bi xwe jî. Çûne li van unîversîta xwendina, salek du salê wan neqediye, kurik jî keçik jî hatine bûne ateîst, bûne kafir. Îdî înkara îslamê dikin, henek û tinazê xwe bi îslamê dikin. Wadeyê ku çû bi îman dê û bavê wî rê kirin unîversîtê. Du sala sê sala unîversîtê dibe xwe bi kafirtî vegeriya. Bela got dewlet ne dewleta îslamê ya. Erê te dikê textor, te dikê muhendis lê te dikê textorekî muhendisekî kafir. Bila tu cahil bana, şivanê peza bana. Bila tu li çolê bana. Te Rabbê xwe nas kiribana, yanî bi vî miqamî. Bila te mekteb nexwend û te Rabbê xwe nas kiribana, îmana te hebana, bila ne, ne textorekî kafir bana. De sibayê bimire. Ew êdî dîploma wî ye textoriyê wî xilas ke. Ew dîploma wî profesor û muhendizîtiyê wî xilas ke. No. Wa fil arzî û di erdê de qîtaun hinek dever hene mutecawîratun wilo cîranê hev in direx hev de ne yanî erd direx hev de ne ê de der nexweş hene û der na tê erdê xweş heye erda nexweş heye. Hinek heye çêriya wê xweş e hinek heye çêriya wê kêm e. Yanî peve ye erd ha peve ye erd hemû bevre ye. Tu dimêzenê ev der çêriya wê, şîniya wê, dartewlê wê xweş nîye bêdê naxweş e. Allah Teala wilo çêkiriye. Di vir de av heye, di vir de av nîne, di vir de petrol heye, li devereke dî petrol nîne ha wilo. Allah Teala çêkiriye. Ê evane tev delîlê Allah Teala ne. Û we cennatun û gelek bax û baxçe hene ser wê erdê min e'nabin ji tirhî we zirû'in û ji çandinî û zîraetê we nexîlin û ji darê xurma sinwanin yanî gol û çiqlê we di nav hev de û we xeyr û sinwanin û yê ne nav hev de ê wilo bi tenê. Û hemû jî eqadar tewl û zîraet û çandinî û fêkî û taam hemû jî yusqa bîmain wahîdin bi aveke tenê têne avdan. Hemû jî yek avê dibixwin. Bi avekê na Lê tu dimêje nê rengê wan ne yek e, tehma wan ne yek e, bêhna wan ne yek e, şekl û şemalê wan ne yek e. Ya û hemû jî bi yek avê, bi ava baranê tê, bi yek avê têne avdan. Tu dimêje nê tehma vê tirş e, ya vê şîrîn e, ya vê miz e, ya vê tehl e, ya vê şor e, ev e tûj e, ev e şîrîn e, ev e nizam çilo ye, bêhna wê halo ye, bêhna wê filan her yekî yaxa wa, tehma wa, vîtamîna wa, proteîna wa bê çi ye welhasil. Mezina Rabbê alemê çawa dike? Yusqa bîman wahid. Bi yek avekê têne avdan. Aha. Ya bîbera tûj û bîbera şîrîn e, bîberin û îsot in. Rengê wan ne wek hineka ne sor hineka ne şîn. Tu dênê de eynî rex hev da. Tovê wan ji bo ku Ev ya şîrîn ev ya dirre xev de ne. Tu wa dirre xev de çênê lemek bîbera tûj e weke agir e tu nikarî bixwî. Û yek jî şîrîn ya û dirre xev de çêdibin. Ya û tûjayiya vî lemî derbasî wê bîberê nabê. Û rayê wa belkî derbasî nav hevdû dibin. Ya ev program kê çêkiriye? Herî eynî herî ye. Av eynî av e. Ne şîraniya wê derbasî wê dibe ne tûjayiya wê derbasî wê dibe. Maşallah. Tu bacana reş. û bacana sor. Lemê wa di rex hev de ya. Herî eynî herî ya. Rayê wa di nav hev de ne. Yaw hinekî yaw te sibehekî wina bûne ku bacana reş hinekî sohratiya va bacanê sor derbasî wê bûa. Yan reşatiya bacanê reş derbasî bacanê sor bûa. Na. Yaw Rabbê alemê vê programê çawa çêdike ku tevlî hevdû nabe. Ew şîr dibê ew şîrê di guhanê heywana de dibê di nava rîxê û xwînê de em derdixin. Şîrekî safî, paqij, xweşik, temîz, ne rengê wê xwînê, ne bêhna wê, ne tehma wê derbasî wê şîrê nabe. Ne bêhna wê rîxê, tehma wê rîxê, rengê wê rîxê derbasî wê şîrê nabe. Ya ev çawa program Allah Teala çêkiriya? Ji ber xwe ve çêbûye. No. Lê kafir dibe ji ber xwe ve çêbûye. Ya ka me êdî tu ne cahil î. Kê ew programa fizîkê, kimyayê, biyolojiyê, kê ew program daniye? Ew program kê çêkiriye? Veke niha telefona min de Facebook jî heye, TikTok jî heye, WhatsApp jî heye, Instagram jî heye, Twitter jî heye, hezar program hene. Ya çima tevlî hevdû nabin? Mesela programek heye ji ber xwe ve çênebûa, niha TikToka vekiriye Facebook nakeve dewrê de. Tu Facebookê vekê TikTok nakeve. Mesela program nav guya hevdû nakevin. Ê ev programa govan taam û fêkî û rengê wa filana bêvanê wa tevlî hevdû nebe kê çêkiriye? Allah Teala çêkiriye. Ê de naxwe teslîm be ji wî Allahî re. Tu wa taam û fêkiya dixwê. Her yekî tama wa, vîtamîna wa, rengê wa, bêhna wa cuda cuda ye. Kê çêkiriye? Allah Teala çêkiriye. Wa nufassilu wa nufaddilu ba'za ala ba'zin. Em hinek ji va taam û fêkiya hineka ser hineka re digirin fil ukulî di xwarinê de. Yanî ava wa yek a lê tu dimêzênê xwarina wa ne yek a. Hinarê tirş, Hinarê şîrîn, hinarê miz, pirteqanê şîrîn, pirteqanê tirş. Yanî xwane hineka vî miqamî ye, hineka vî miqamî ye, hineka şîrîn, hineka tirş in. Ya vana tev delîlê Allah Teala ne. Ha inne fî zalike muhakkak di vaqa tiştan de li ayatin gelek ders û îbret hene li qewmin yaqîlûn ji qewmekî ku aqlê xwe bişixulînî. Ê kî aqlê xwe dişixulînî? Misliman aqlê xwe dişixulînî. Evan kafir e bûne muhendis jî aqlê xwe naşixulîne. Pûç e. Çend rojê dinyayê ya wilo keyfa xwe dimêzên bixwin û vexwin talî wê bimirin. Cihê wa cehenemê ye. Allah Teala vê eqqa delîl û nîşan mişanî te kirin. Te îbret negirt, te îman bi min anî, te kîtab û qanûn û şerîeta bi qebûl nekir, de tu jî here cehenemê. Heqê te ceheneme ye. Ya Muhammed, we în teecceb, heger tu ji van gotinê kafira got te li virrêt qulibênin, heger tu ji van bênê ecêmayî, Ev ne ecêb e. Feecebun ecêbe qewluhum Ew qewlê kafira, ev gotina kafira, ev ecêb e got bê, Eîza kunna turaben Ya got bê ma qey guan bûne ax. Einna lefî xelqin cedîdin Ma qey em ê careke dî ji nû de çê bibin. Demêzê demêzê. Kafir çi dibêjin? Ev gotineke ecêb e. Yanî ya dibê ma gon bûne ax û riziyan em çûn me ma carekê dî em ê ji nû de çêbin. Ya wey ehmeq o. Hey cahil o. Ma tu tune bûyî. Tu tilopek av bûyî. Di malzaroka diya te de kê çav û dest û ling û kezeb û gurçik û felan te vekirin. Bavê te û diya te çêkirin. Tu çi wî ku sanayiyê bi sanayiyê ve ew parçe bi te ve monte kirin. Cama ereba te dişkê, tekeleyê ereba te xira dibê, di eynika ereba te dişkê tu çê sanayiyê, tu wiqa mesref dî sibê heta êvarî tu li hêviya wayî heta ku çêkin ser linga tu dibetilê li sanayiyê, herê wî hostayî çênebû, herê hostayê dî çênebû, a wê dî çênakê dî, a wê dî biha çêdikê, a wê dî satekar çêdikê, a wê dî wilo çêdikê ya û heta ku piçik erza ereba te heye Tu çê dibî ez ê eynikê, lampekê bi deverekê ve bikim, birxokê bi deverekê sibehê heta êvarî tu li sanayiyê, tu li dih hostaya tu digerî. Ya bavê te û diya te bi te ve mijûl in ku ha bila çavê kurê me keça me li vir bê, birhê wî ha li bê, ka em ê metqebê ênin guhê wî qul kin û nizam devê wî qul kin, çavê wî kortika çavê wî çêkin, bi cih kin, destê wî, teliya wî, pora wî, rengê wî, filanê wî, kezebê wî, gurçikê wî. Yanî ji xwe heya wan jê nebû û çêbû Allah Teala çêkir. Ji ber xwe ve çêbû. Haydî ma ne ecêba. Ya dibê ma got em bûne ax ma mê carekî dî çilo çêbin. Ayîdî Allah Teala bê ulaîke ha vanê wilo ellezîna wê ku keferû bî rabbihim. Avana kafirê bi Rabbê xwe ne, Rabbê xwe înkar dikin. Ve ulaîke avanê wilo el aglalu fî e'naqihim toq û zincîr wê stûwê wa dibin wana kişkişandin bal cehenemê ve. Ve ulaîke avana eshabun narî avana hevalê êgir in û hum awana fîya tê de xalîdûn û wê heta hetayê tê de bin. Yaw piştî vaqa delîl û eşkera Nabe yaw ew Allahê ku em ji tilopek av çêkirine karê careke dî piştî mirinê ku em riziyan me sax bikê bawerî pê ne ê naxwe heqê va kafira çi ya ku tu toq û zincîra têxê stûyê wan de û tu wa bikişkişênê ebedî di cehenemê de bin. Heqê van ev e. Ji vê pê ve heq nîne ancak cehenem hişê wa bidê serê wa ê ew jî pey re dîsa feyde nakê. Fêm bû gelî temaşevanan. Êdî Allah Teala Ev van ders û îbreta bi me bidê dîtin, van ayetê xwe çavê me guhê me ji wan re vekê amîn, qelbê me ji wan re vekê, qelbê me ji wan re kor nekê. Elhamdulillah îman û baweriya me pê heya. Wa Allah Teala me hafza me bike ji cehenemê. Amîn. Gelê temaşevan amîn di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbin Gorepê alemê ye.